Ser ekranın Özgür Gün TV'den baş temaşvanı neca em bi bernamaya zindî li pêşberîwane belê temaşvanı neca roja yekê mijdarê hilbijartina Türkiye'de bi dawî bû. Hin ciyan hê tam sandık nehatine vekirin yani encama negiştiye lê em dikarin bêjin nêzî sedî set encam diyar bûne. Li gor vê encamê jî AKP bi sedî çil û neh dengan 616 parlamenter li gor nûçe dawî jî 317 parlamenterilda CHP ji 325 denga 334 parlamenterilda MHP ji 312 dengan 41 parlamenter a MHP jî yek ket bu 40 parlamenter û HDP jî 311 bi 311 dengan 59 parlamenter hilda. Em jî îro stüdyoda bi mêvanê me rojnameger Birêz Mehmet Şahin ra li ser hilbijartinayekê mijdarê biaxivin. Birêz Şahin hûn bi xêr hatin. Sağ ol, spas. Belê hilbijartinayekê mijdarê berî pir hat niqaşkirin piştî heftê hezîranê di demekekîn de hilbijartin pêk hat. û beriya vê hilbijartinê jî di Tirkiyeyê pêvajoyeke şer hat meşandin ev hilbijartin pir hat niqaşkirin. Lê ev roj hat derbas bû îdî nêzî sedî sed encam jî zelal bûn. Hinekî di nav civakê da tiştê ku mesela civak lê bendê nebû pêk hat li gor encama. Yani divan encama da zêdetir jî AKP hinekî dengên ku AKP hilda balkêş bû. Ji ber ku li gor hilbijartina heftê hezîranê heya niha 108 sêde kir. Em bi vê dest pê bikin yani di vê hilbijartinê da evê zêdebûna dengên AKP hûn ça dinêxînin 108 sêde bû. Kîjan projeyên xwe ev dengên wiha zêde hildan? Belê. Ji temaşevanên me re dibêjim dem baş. Belê, bi rastî wextê ku yekê hilbijartinê yekê mijdarê meriv şîrove bike hewceyê ku ji heftê hezîranê vir ve meriv dest pê bike. Pêvajoyekî çawa derbas bû. Di heftê hezîranê de wekê ku tê zanîn piştî 13 salan 13 sal hikûmeta AKP di heftê hezîranê de bi nêzê sedî 10 dengê xwe hûnda kirin, nêzê sedî 41 deng girtin, bi serê xwe nebû îktidar, nebû hikûmet. Lê bi vê re wextê ku nebû hikûmet helwesta AKP çawa bû li hemberê gel, peyamekî wisa da gel ku ji ber ku bi rastî hinkî jî piştî heftê hezîranê fikarê ku da AKP da derketin holê hewceyan bibînin. Fikarên ku wekî ku bêhiqûqî ew nelrêtiyê ku derketibûn holê wekî ku têzanên ew dosyaya hevdê berfembarê û 25 berfembarê têzanên nerêtî ne hiqûqî û her gelek tiştên ku AKP hewce bû hesab bidana wekê ku rê û derî li vê hesabdayînê vebû. Lê piştî ku AKP dît ku dê derî li vê hesabdayînê ve bibe û dê bê rewşekî hesabdayînê dest bi xedariyên girîng kirin piştî heftê hezîranê. Piştî heftê hezîranê li Tirkiye binêrin, Tirkiye ket nava şer û pevçûnekî bêhempa li Kurdistanê şer da dest pê kirin. Bi sedan mirov hatin kuştin. Li Kurdistanê bajêr hatin dorpêç kirin, goristan hatin rûxandin, cemevî, camî hatin rûxandin, cenaze li Erdê de hatin kaş kirin. Li milê Tirkiye dinêrê herî mînaka girîng li Anqerê ku têzanîn 102 kesan di çalakiya xwe kujî da bombayê xwe kujî da çalakiye qetliamekî pêk at di vê qetliamê da 102 kesa jiyana xwe ji dest da û her wekî di li Tirkiye êdî li ser civakê hişmendiya civakê tiştekî wisa hat ferz kirin ku heke hûn deng nedine me mecarekî din bi serê xwe nekine hikûmet êdî ji mirine biecibînin. Ev peyam li ser civakê hat ferz kirin. Wekê ku ya hûnê bi serê xwe carekî din me bi serê xwe bînin îktidarê bikin hikûmet an jî dê tevahiya Tirkiye bibe gola hûnê
de ji vir şûn da jî herkes li benda mirina xwe be an jî li benda aqubetekî xwe yê nebaş be. Ev peyam li ser gel ev 5 meha da dan ferz kirin. Di heman demê de li Milê Kurdistanê dinêrî, li Milê Kurdistanê jî wekî ku heftê Hezîranê de ji ber ku Kurdan êdî piştgiriya xwe ya an jî tevlêbûna xwe ya AKP ji binî birîn. Xwe ji AKP qut kirin. Li Kurdistanê ji bo ku tola xwe ji Kurda bigire, ti dinêrî li Kurdistanê ti hukuk, nirx, pîvan, ahlaqê mirovahiyê tev hatin bin pêkirin. Bi tevahiya wextê ku tu difikirî bi gel wekê ku peyvekî heye divê mirin nîşanê gel dan û gel wekê ku bi tayê razî bikin. Ev bi pêvajoya 5 meha da siyaseta AKP ev bû. Lê tu dinêrê pêvajoya hilbijartina wextê ku dest pê kir, dîsa hilbijartina da bi propagandayê xwe yê nebaş an jî bi propagandayê xwe yê nerast partiyê dinê tev tawanbar kirin. Di ser navan partiya da a yekemîn HDP bû. Bi gunehbariyê nerast an jî bi tawanbariyê ku nedicî da HDP hat tawanbar kirin. Lê HDP nehişt HDP ku divê pêvajoyê da bersîvekî bi devan tawanbariya an jî mamoste ez dixwazim vê bipirsim weqala pêvajoya di navbera heftê Hezîranê û yekê mijdarê kir û li gotinê we de jî yanê tiştekî ku ji bo berjewendiyên civakê ê AKP kirî tune hene. Lê em dema mêze dikin encamên hilbijartinê AKP sedû çil û neh hile. Ji bo civakekî sedû çil û neh yanî bi serê xwe dibe desthilatdar û encam jî wê nîşan dide. Li hember van yani we anî ziman dema hunaxivîn ez fikirîm tiştekî ji bo berjewendiyên civakê di holê da tune ye. Lê ev civak sedû çil û nehê vê civakê wîsa dengê xwe didin vê partiyê. Yani divê ev çawa bênê xandin, eva nakokî ye, di vir da tiştekî dinê heye ê em nizanin, ê em fêm nakin. Belê, niha di rewşekî normal de resen da ev encam gere derneketa. Li gor tevahî ji xwe vê encamê tevahiya rastiyên siyasetê, zanînên siyasetê serobino kirin. Di serî de jî anketör ku ev encam ku dûra de ku dolabên vê encamê dernekevin holê ku hîle nehatibin kirin ku rast bin di serî de merû dikare vêje anket şîrketê anketa jî têk çû. Ji ber ku tu kesî vê encamê hêvî nedikir. Tu kesekî di siyasetmedarekî an jî tu kesekî vê encamê hêvî nedikir. Ji ber ku civak wexte ku tu civakekî bi tenduristî, civakekî ku bi aqil bifikire, bi hişmendiyekî zelal biryar bide îradeya xwe diyar bike, ne pêkane ku ev encam derkeve. Lê ev civak wekî ku me got ji 5 Hezîranê virva bi derûniya wî hat leyîstin. Bi tenduristiya wî hat leyîstin. Êdî civak anîn rewşekî wisa ku bi zelalî bi hişmendiyekî zelal bi ramanekî zelal nikar ve biryar bide. Bifikirin kesekî nexweş de çi qas bikar ve zelal biryar bide. Niha piştî ku wisa civak xistin rewşekî tayê wekê ku civak di tah da be. Kesê ku di tayê da be de biryara wî jî ne zelal be. Niha civak vê biryara ku li Tirkiye derketiya holê hewceyê ku siyasetmedar, civaknas, gelek hûr û kûr binirxînin encamê bê. Ji ber çi viya dibêjim? Ji ber ku 5 Hezîranê vir ve tu dinêrî 5 Hezîranê da partiya ku hûn da kiriye, ji 5 Hezîranê şûn da ka tiştekî erêniya AKP heye li Tirkiye ku ev encam derkeve. Türkiye kir gola xûnê, aborî ber bi qeyranê ve diçe, bi qeyranê ve rûbrûye. Her warîda Tirkiye teykçiye di nav qada navnetewî da bi serê xwe ye, biye welatekî bê îtîbar, biye welatekî bê bawerî pê nayê. Rojhilata navên da bi serê xwe ye, müttefikê wî tenê çeteyên Daişî û QDP mane di herêmê da mixabin. Li rojhilata navên da bi tenê cîranê wî Sûriyê da Amerika û Rusya li wêrê dibin goyê wî da diçin û tên tupaxê pê nakin. Welatekî di Serokkomar
به سکنا خو به کرنین خو در ترکیه ده بیا پسکریکه کی هری مزن به سری خو پسکریکه د قادر نبنه توی ده بیا کسی که وکی کو به پسکریکه ناسین به تواهی وانگه شدانم و وقتی که تو فکری که هفته حزیرانه وروا جاره کی دن بلند بوینا وان دنگا براستی روش جواکی که مرو نکاره بویژه که جواک در روشه کی آرام دا به روشه کی پیواجو کی هلبجارتنا آرسن پیواجو کی هلبجارتنا نورمال درباس کرو بریاره کی خوی با عقل آنجی به رمانه کی زلال دابه جبوی گمانا مروف چید به لجبر ویجی اف انجام کی راستقینینن ev encam çekirine ev encam ki ko bi zext û zorê li ser civakê hatiye farz kirin ev encam ki hewce ku wisa bêne xandin çend peyva jî HDP wextê niha bi rastî HDP li vî pênc meha berçav ve derbas bikin bi tevayê ji hêla siyasetê ve bi gelek zext û zora re rûbema êrişê fizîkî qetliama re HDP rûbirûma bi çeteyên Daişê bi hinceta ku dê bomba biteqin nehiştin HDP mitingekî çêbike ji ber xaşo ewlehiyê mafê HDP'yê ew mitinga jî ji destê wî girtin televizyon ji bo wan hatin qedexe kirin tev ekran dernexistin ekrana ji bo ku HDP bin bendê da bimîne çi ji destê wan hatin kirin bi rastî wekî ku HDP hatibe dorpêç kirin destê xwe kiribin qirika HDP dixwestin ku HDP bifatisînin li gel tevahiya van geşedanan li gel tevahiya van zext û zor û êrîşan ku HDP îro bi îradeya gel Sadı yazda dengestan dibin ev serkeftinekî hêjaye ku bi pêncû neh parlamentera di Ankara'ya temsil kirina wê serkeftinekî gelek hêjaye serkeftinekî birûmete wekî ku tê zanîn di meclisê de tenê HDP muhalefeta rasteqîne ev muhalefeta rasteqîn hebûna wî meclisê her tim AKP ditirsand kirna fikara herî fikara wî mezin hebûna wî HDP a meclisê da bû ev hebûna wê dê dondar be berdewam bike ev ji bo me tevahiya ji bo demokrasiya Tirkiye serkeftinekî hêja û kêfxweşî ve qala zextên li ser civakê kir duh berî encamên hilbijartinê da Serokkomar Erdoğan tiştekî wiha got got divê li ber îradeya gel mêriv rêz bigire mirov rêz bigire lê di piştî hilbijartina heftê hezîranê dema temaşe dikin li ber îradeya gel zêde tiştekî wiha rêzgirtin rewşeke rêzgirtin mixabin tu nebû niha berî encamê jî Serokkomar vê tîne ziman piştî heftê hezîranê heya niha yani ev gotina Serokkomar divê em çawa binêrxînin Belê niha beriya hilbijartin dest pê bike di tora medyayê da hinkî îdia derketin pêş İddia ew bûn ku dê hede AKP li ser sindoqan bi encaman bileyze yani êdî wekî ku ji gel denga girtin zêdetir îktidara xwe ji sindoqan bi hîleyên kompüteran an jî bi hîleyên sanalê encamekî serkeftin derxe beriya wî bi rastî ku em li encamên anketa binêrin tu anketekî ji sadî 44 berjortir deng ji AKP re hêvî nedikirin. Tevahî anketa navbera sadî 44 heta êko 38 39 digotin jî hebûn. Lê ti dinêrê beriya rojekî beriya hilbijartinê anketora ku bi navê gezicî serokê wî Adil Gür şirketên anketê ku derdikeve dibêje AKP ku berê diyar kiriye ku dê ne anketa çê neke ev şirket lê pir watedar e ku rojekî berê hilbijartinê encamê anketê eşkera dike divê sadî 47 AKP lê ev ji ku hat çawa derket gumanekî li wêrê pirsekî mêjî mirov da çê dibe gelo ji van hîleyên ku dihatin xwestin jêra amadekarê an jê jêra gelo qilifekî tê çêkirin a duyemîn ev pir serê me ev da çêbû a duyemîn Serokkomar wekî ku tê zanîn êko heftê hezîranê da
piştî ku AKP bi serê xwe nebû îktidar ê ku îradeya gel nas nekir, bin kir, nehişt hikûmetekî ava bibe li meclisê û biryara hilbijartinê de Tirkiyeyê de herkes dizane ku serokkomar bixwe bû. Ê ku îradeya gel nas nekir ew bixwe bû. Lê pir watedar e ku heman kesê ku îradeya gel heftê hezîranê de nas nekir, bin kir, nehişt hikûmetek ava bibe, roja hilbijartinê serê sivê ku hêja tu encamekî tu kes herkes wekî ku AKP dê bin nebe bi serê xwe nebe îktidar bendeye serokkomar derketina wê a ku wekî we jî got herkes hewceya ku li hemberê vê encamê rêzdar be gotina wê dîsa serê mirov da gumanekî çê dike gelo ev encamê çêkirî bi ev encamê ku derketiye holê berê da hatiye çêkirin an jî berê da hatiye afirandin ev pirsekî dinê jî serê mirov da çê dike do jî hinkî agahiyê ku gorê encama hatin bi rastî derbarê vê encamê da gumana mirov zêde dike ji ber ku gelek jiyan li gorê nûçeyên ku derketine pêş gelek ciyan dengê ku ji AKP re derketine tê gotin ku ji hêjmara hilbijêrên wê de zêdetir heye. Derbarê wê de ji televizyona me duh ewek ew kir mamoste. Şiku guman meriv nêzîkê vê encamê dibe ev encam mekî rastaqîn nîne ez hêvîdarim ku partiyê muxalîf li ser vê rawestin lêkolînên xwe bikin ev kesên endamên wan müşahîdê wan ku ser sindoqa bûn encamê ku wan girtine wan encama bidine berhev her sê partiyên muxalîf vê encamê ku zelal bikin ez bawer dikim dê gelek nerêtiyê ku hatine kirin di vê hilbijartinê de derkevin. Mamoste we qala ajansa kir nûçeyên ajansan jî anketên ajansa kir derbarê wê de em jî dixwazin tiştekî bînin ziman temaşevanên êja du bi şeva hilbijartinê da televizyona me heya astekî encamê hilbijartinê da pişta ji ber ku saziya yesekê encamên fermî nedida û di encamê ku dayî da jî gumantî hebû televizyona me jî weşana encamên hilbijartinê bi dawî kir ji ber ku derbarê encamên hilbijartinê da encamên wek manipülasyon derdiketin ji bo weşana me jî a derbarê encamên hilbijartinê da mezêde neda em dixwazin vê disa dubare bikin piştî hilbijartinê niha rewşa partiyên siyasî ê Tirkiye em dixwazin sen wana biaxivin derbarê serokê CHP da MHP da Kılıçdaroğlu Bahçeli da duh bir şevî dê nûçeyên wê derketin dê îstifa bikin îstifa kirin ev nûçe derketin hûn rewşa CHP û em ê bên HDP jî berî dixwazin qala CHP û HDP MHP bikin derbarê Kılıçdaroğlu û Bahçeli îstifa kirina wana da van agahiyên ku derketin hûnê da hûn çi dibêjin? Belê niha li gorî encamê ku heyî her çiqas bi guman be jî tenê partiya AKP serkeftî xuya dike. Her sê partî jî wekê di vê hilbijartinê de têkçûyî xuya dike. Her çiqas CHP wekî ku rêjeya xwe parastî be jî ev parastin bi xwe jî di vê rewşa neerêniya ku heftê hezîranê pêva dest pê kiribû di vê rewşa neerênî di vê rewşa kambaxta hewce bû ku CHP û tebahiya muxalîfan dengê xwe bilind bikirina ku ev tiştê ku me ji heftê hezîranê vir ve dirêj kirin di her awayî ve Tirkiye bi rewşekî neerênî ve Mamoste bibirin niha ser xeta me telefonê akademisyen li Îstemelê akademisyen Birêz Mehmet Tahir Sarıtaş ser xeta me ye Birêz Sarıtaş merhaba ji were Merhaba Serçava. Birêz Sarıtaş hilbijartin qediya êdî encam sedî zelal bûn di encama van vê hilbijartinê da jî tiştê balkêş derketin ortê AKP nêzî sedî heştê dengê xwe zêde kir HDP ketin nêzî sedî du ket hûn vê ça dinêxînin bi taybetî jî ketina HDP sedî du nêzî sedî du nîvî ket HDP hûn vê ça dinêxînin li Îstemolê ev ça hat nêxandin Belê birastî tamamı Türkiye daketina rayê hemen partiyan hemen dişibin wek hev
tabii ki bu HDP saadeti Kürdistan'ı dengeketin işteki harabı ve HDP'ye baş binirkine. Gişti merivkare encamı vahab binirkine. Yani işte hatta Haziran herbijatına hatta Haziran embezin harapçoyuna aboriya Türkiye gelin Türkiye diri AKP nekhatın ev guman daha nezikleri AKP'dir. Yani çava berya hatta Haziran embezin destratariya yekter Xwasteka serok Komarya kubuda serok pergala seroktiye bine gere Türkiye'de gumanek avakir o gere Türkiye hember vehi sekmek derkıtmış tavre xwede derkıtmış o ev tenestere xwe AK Parti ne bu destratlar ve carice bifikirim ki hemen guman derbari aboriye da peşket yani ku xarapçoyuna embezin aboriya Türkiye gelin Türkiye kısnav gumaneke de ev guman jî yani gel diri AKP'ne kıs daha nezikleri AKP girt tavraki usa derketmiş jiboy ve terekhe bu destratlar tabi ev Ali Parti muhalefette dve baş göre Xwendin baş göre şirevekirin ya dün tiştekinin karım bejim yani helbijartına hatta Haziran'ı ya yeke kasbi بجلك اليوم ده جنبك هبون هالبجارتنا كي امبيجن اواي كي نورمال دشي كي نورمال واجي كي نورمال ده بيك نها هم امبيجن علي دحفتان ده وكويك تنبو بر علي بارتيا دستلاتر اكر ده işte erini daha zede bun muhalefet bu ali da zede kalsına muhalefet hebu hem embejin Ali ev bu yerin pek hati da embejin van aliyan da embejin muhalefet hat beden kıstın aslında yani xabatavi hat astın kirin evji encamanda kır derketmiş yani encamı hiro muhalefet ev kalsma ev bandora kaytır Ali bir elkain tiştektin bejin yani rekhs jibri hedefi emkarın tiştek bejin naha CHP MHP ev konjektürel deyni vana tişekken zede dibe evya tişteki normal ki ciddim debeki çift sale ve partiyana bu bir şipli dominin ama bu HDP tişteki grinke yani HDP çıma dengiket debeki denketine HDP jiboy embejin yekser destlatariya AKP'ji dehfet derkıtmış bu evkazede dengistine artık Reis Sarıtaş. Ankara'm ya bejim yani hatta Haziran'ı tevajuh çareseriye bu Reberikeli gere Kürt brez Abdullah Öcalan Bigrani 2 sal bu Rojava Türkiye Rojava Rojava بسر پیواجوی بدست کرد او هیجان مورالک زحمتن هم جنت ترکیه هم کردستان دابو آواز کرد او باندوره کی پر خورد آواز کرد bu seriye berxodana Rojava ve hezbisiş yani encamaki پر خورد terxisiş hakkı Hızirani ama encama hakkı Hızirani derketi HDP dveviye navxada baş binirxinin ne eviye baş paras an ne paras. Ali rekhistini ve Ali embejin wan encamı derketre peş Ali erini kar annavi Ali xabatanda belki kasbu bu wana baş perçav derbaz bikin embejin encamı rast verafan. Belê Sertaş ez dixwazim vê bipirsim niha ji vir şundaydı pergala serokatî di Türkiye'de yani ya herî zêde bi taybetî jî Serokkomar Erdoğan dixwast dêbê hûn wek akademisyenekî vê pergala serokatiyê ça dinêrxînin ji bo civaka Türkiye wê ça bê nêrxandin? Yani seri de miyadejin ev encamı ve hırbijartını tenis seri xwe bu partiya destlatlar AKP magazagone ve gohorine teranake ve kedin ji beriya hafi Haziran'ı da insanın kuzeyli Türkiye ji bu hember pergala serokatiye seri ve tevli heve
yani ku speknek usada xuya kirin ku pergala serokatî nexwest. Ez wê baweriye danim AKP ya baş bixwîne, yani ku rasterast wek berê illa bibe pergal ve guhure bibe pergala serokatî bu şikî nêzik nabe wê nû wê nîqaş bike. Pergalekî çawan dixwaze makezagonê de wê ya çawan aş bike ez bawer nakim demek kim de tiştek bu hapê were. Daim ve guherandina makezagonê bi ser wî tabi niyetekî wana yekû sahile ama wek berê rasterast nabêjin illa emê pergalê bînin wê piçek nîqaş bikin ama wê dîsa wê ji bidin nîqaş kirin ez wê baweriye danim. Berê birê salîtaj ji bo tevlînûna ve gelek spas. Spas xweş berçema. Mamoste rewşa derbarê Kılıçdaroğlu, Kemal Derviş biborun Devlet Bahçeli. بله Kemal ما Derviş قالوان دکر ما گو هر چقدر انجام بگمان بنجی لگوری به انجام هایی تنه پارتی AKP سرکفته خویاد که Kılıçdaroğlu her çıkas rejeye denge xo parastı beji CHP le ev naivi vattey ku serkeftiye jiber ku ve rewşa ne ereniya kambaxta ku hafte hazirane vir ve dest bekiye hewcebu ku divê rewşa ne erenî da dirê vê rewşa kaotik da divê rewşa ku AKP welat kir gola xûnê û hukuk û makezagon tebahî bin pêkirin heke muhalefet siyasetekî rast xetekî rast bişopanda ji xwestekê ger ve bibûye bersîv hewce ku li gor zanîna siyasetê îro muhalefet daha zêde serkefte xuya bikirin. Lê mixabin em dinêrin ku muhalefet li hemberî tebahiya van siyasetê neerîniya AKP dîsa ê têkçû muhalefet e. Di vê têkçûnê de xala sereke li gorî min di heftê hezîranê de sadî şêst gel îradeya xwe ji bo muhalefetê karanê şansekî da muhalefetê ji bo ku ji hikûmeta AKP an hesabê pirsên an jî ji hikûmeta AKP xelas bibe sadî şêst dengê xwe da muhalefetê di heftê hezîranê de. Lê gel dît ku ev sadî şêst dengê wî ji hêla muhalefetê ve baş nehat bikaranê. Nikarin nav xwe da koalîsyonekî ava bike, ev şansekî mezin bû civakê dabû van her sê partiya bi sekna ji ber sekna MHP, ji ber sekna Devlet Bahçeli nekarin ev sê partî koalîsyonekî ava bikin vê şansa ku gel dabû wan bikar bînin ji AKP û ji nerêtiyên AKP derhukukiyên AKP hesab bipirsin ev jî li gor me bandor herî mezin bû ku li ser civakê ku ev şans me dawe we bikar naanî carekî din zivirên AKP. Lê ana birastî ku herî zêde divê da têkçû yek jî ji xwe ji ber sekna MHP'ya ev sadî şêst ji ber ku nehişt koalîsyonekî ava bibe û nehişt ev sadî şêst îradeya gel bandorker be li meclîsê ji ber wê jî herî zêde fatura li Devlet Bahçeli û partiya wî birên nêzê derdorê 5 rêjeyê hundakir 5 derece dengê xwe hundakirin bana tebahî çûn ji AKP re. Lewre di siyaseta Tirkiyeyê îstîfakirin zû bi zû mixabin tuneye. Yani têkçûn li welatê wek welatê demokratîk wek welatê ku çandekî an jî ahlaqekî siyasetê li wan dera xurt carek du car serokê partiya wextê ku ser nekevin îstîfa dikin. Lê li Tirkiye mixabin ev hinkî ev nirxên pîvanên siyasetê hinkî dejenere bûne, hinkî hatine binpêkirin. Lewra li Tirkiye ku bê bîra we wezîr gelek tiştên ne rê dikin an jî siyasetê de gelek tiştê nexweştên kirin dîsa jî ew maqama siyasetê li Tirkiye mixabin nayê bikaranîn. Lê Bahçeli ji xwe Kılıçdaroğlu da axaftina xwe de wekî xwe serkeftê didît ji ber ku di parlamenterê xwe zêde kirine li gor heftê hezîranê da axaftina xwe de wekî xwe serkeftê didît. Bahçelioğlu Devlet Bahçeli jî da axaftina xwe de
قال استفاده نکرد گو هر کس ده همه هپه در لسر کاره برا تدنگ جدا در نکوین و قالا یکیتیه کرد HDP هم çağ Bəli. dikarin binirxinin vek de encama hilbijartina hefte Haziranê da HDP ser bendavê ketibû sed 13 hilda bû lê her çiqas berî vê hilbijartinê di rewşekê baş da xebatê xwe hilbijartinê nemeşandibê jî di nav aloziyekî da nav operasyona teqînan da an jî mîtingên hilbijartinê HDP jî hatin betal kirin sedû didu HDP ket nêzî sedî 11 hilda û niha jî bi heştê parlamenter bû niha ket pêncî neha ji van pêncînê parlamenteran jî 23 wana dîsa jinin dîsa zêde jina li HDP da derdkeve holê yani HDP tenê evê ku serkeftina heftê Haziranê da dîsa dest nexist xwe dikare pişt vê sedema mesela di rewşekê baş da me xebat nemaşand dikare xwe tenê pişt vê sedemê da veşêre an divê ew jî rexnedeyna xwe wê çawa bidin بله پارتی مخالف تف گره و سکنا خو به تکچونا خو به هورو کور سر راوستن جوانا یکشی HDP بله HDP بل اف انجام نه انجام کی راستقینه لی چد به برابه به جارک دن حوجه HDP لسر سیاست خو لسر کارو خبات خو راوسته و همان دمیدا خورخندان Kemasya HDP çi bulu خورخندان نکیجی خورخندان نکیجی بده جهیلا ریوبرین HDP و جبو گل لی جبو اب انجام تنی کردستانی بفکرن siyaseta AKP siyaseta ویا بزخت و زور نهشت گل اراده یا خو راست صندوق دا بکاربینه ل کردستان ل هر سر صندوق کی پولیس کی هبو ل باجرا ل نافچیا ل گوندا ل هر سر صندوق عسكر هبو ل گور زاگونا گره هری کو دوین نيزي صندوق 15 متر نيزي صندوق نبا حتى سروك صندوق وي بوليس بنخوينا سر صندوق لي اف قانون اف زاغون البجارتن يجي لكردستان هاتم بن بكرن لهر سر صندوق كي بوليس كيبو لغوندا عسكر هبو نهشتن گل اراده يا خو راست بك كاربينا زخت زور تهدید شانتاج siyaseta AKP'ye penc mehandineri zakt u zor tırs şantaj o çavsandına civaki. Namustabil olun ser telefona me mevana kime heye beli temaşvanı neca veki veci temaşekiru veci hunji dizanın beri helvijartına yeki mecdari da hen cihada xuseriya cevheri hatu bu ilan kirin ud encam van ilan kirana da hen hevşaredar ji peywira xwe hatibûn durxistin niha li ser xeta me jî yek ciwan heye hevşaredara Cizrê ya ji peywira xwe hatibû durxistin Birêz Leyla İmret li ser xeta me ye Birêz İmret merheba ji were Merhaba Serçeva. Birêz İmret serî da ji bo Cizrê em baxivin Cizrê xweseriya xwe ya cewherî îlan kiribû û di encama vê de hûn jî ji peywira xwe hûn hatibûn durxistin لدما انجام الوزارتنا یکی مجدار دنیرن او جهین کو خسریه خو ریوبرنا خو اعلان کړي اف بریارا خو اری کړي جبر کو سر سدی نود دنګ خدانه HDP جزرجی یک جوانه سد نود سهل دایه هم و چا دنیرخین بریارا گلی جزره بله سریدانه ام وقت گله شرنا وکر جزیره بوتان امان پیروز بکنش گله خطا واهی جبر کو جارک دن دا خود کردن کو یعنی ایروز پاسی خودی اراده خودی دوزا خود درکتی لور دا براسی وک رما بوتان وک جزیره بوتان ما گورا هفته هزیرانه رای خود daha bilintir kirne jber ku never eşavet xwe bitçave xwedîtine vê demê davê te li cizîra li herêma şirina fatî jiyan kirin carekî din aslında li gelê me danastin ku xwestî ji me re pêwîst e ku em ser bikevin xwestî ji me re pêwîst e ku xwedî derketina xwe derkeve û xwe ji van zilma xilas bike
یک جوان انجامان جی امبجن تایبتی اف دارین وکه هوا هنی زمان یا خسریا امبجن رببریا خودجهی هاتی اعلان کردن تایبتی وان درن بلاتی دنگی کی بلنتی درکتی اف جیوینا geldi de خیا کردن. Brezimlet Cizre, Silvan, Sur, ilçe, Lice, ev navçe zedetir beri hilbijartın edibin bandora ke dibin eriş edabun, ben operasyon edabun. Tevlibuna gele Cizre ahil bijartın eçabun. Tevlibun pir baş bu. Jber ku vakam goti yani kesin ku taybeti yani bin ve zulme de van mehin davi rastı yani politike ki pir cida li servir dahat meşandın. Vakat tır sov dike navadile va insana yani be erişeki dijvar li servan gela hatiye kirin. Herkes disaji yani ambejin li dihiji li her dibistana iro امبیجن صندوق آرژی جتاخا در خست بون نه نبا تاخا بون دیساجی ملت وکر لحیه چون سر صندوقان لبر سیا امبیجن özel harekatı دیساجی چون دنگ خوش خلاندن yani eva haneci çıkası şu davar çıkası امبیجن veri ve beriya xo esas digirin ev de xuya kirin vaka meguti jber ko eşeki biraz ver hati kitandın mina vartu işte Silvan Sur Lice yani van denen carekedin daxuya kirin ko qasil ser bir yara xoya bervan yani na ticarici xo na tırsı ser xanım snanki xodi irada xo dersevin kedin taybeti van derin ko revaberiya xodi hati lankirin biya hani daxuya kirin Brezimlet naha بله de encama ve hilbijartını da hake ku pergala serokati be nav siyasete Türkiye nav civaka Türkiye gele Cizre ve sekna gele Cizre lehember ve pergale de çabe. Ki hatta naha sekna Cizre butan bir ambejin sağlam eviyade jber ku bıçağı ve xavaka mguti diti hemberi veji ye alternatifa xo ava kiri gore alternatifa xo xo revede be ve dibine ku yani te tiştik jere nave dersiz ezamayetçi beki ev xo reve beriya xo ev xo ambejin derfeti xo ava dike mina işte gelek tiştin jibo rojana jibo jiyana kesa mehen ev te ava kirin o hidi havci ambejin havci leki sazien dinabın لسر ve xapxa reverde bir xapxa avadaki şadike gele Cizre botan jivaya film kiriye ko yani idi havale yani yejere be bersiz jiboko yani ben de rahmahine kabe nabe gerek xapxa avadike ve şekli gele botan diye hani kan kiriye gurajı xo inşadike Beli Brezimlet gelek spas bu tevlibuna ve gerek spas dikin Mamustem ser eva bisekinin ser mijare Brezimlet me axiviyem de dominin naha beri hilbijartını gelek navçeyan u bajaran biryara seriya cevheri hat ilan kirin. Pişti vi hevşaradar ji peyweri hatin durxistin kesin hatin girtin çeybun operasyon çeybun xwe parastina gel çêbû gel xwe parast lê piştî hilbijartinê em niha li dema encama dinêrin Cizre xwe seriya xwe cewherî îlan kiribû sedû nod û sê hilda Silvan xwe seriya xwe cewherî îlan kiribû sedû heştê heft hilda navçeya Sûrê ew jî dîsa sedû heftê pênc hilda lê navçeya Sûrê de jî yani ji ber ku tevlîbûn jî kêm bû dîsa dengê xwe zêdetir dane HDP lê cê xwe seriya xwe cewherî îlan kiribû sedû nod û pênc hilda Vartoy sedû nod û yek hilda yani ev cihên ku xwe seriya cewherî hatû îlan kirin em dema dêna xwe dinê gel zêdetir dengê xwe daya HDP li hember AKP û partiyê dinê sêkînîne yani divê ev çabê nêrxandin gel evê biryara xwe dîsa erê kiriye Bele. Birastî ev encam Di heman devê de bibûre mamoste gever heye nîsebîn heye bana hemû ser nedê belê tev yekin li gor min wateya o encama bê hilbijartinê herî girîng ev navçe ne
pir watedar. Ji ber çi watedar? Ji ber ku biryara ku dabûn li wî biryara xwe xwedî derketin û bersîvek dan hikûmeta AKP. Yani wekî ku hikûmeta AKP digo ev biryara ne biryara wê civakê ye, hinkî kes li ser van bajêra vê biryarê ferz dikin, an jî ev biryar ji hêla hinkî hêzên di nêva hatiye dayîn, ev bersîva herî girîng e. Lewra ez dibêjim encamê vê hilbijartinê herî girîng ev cî warên ku xweserî hatibûn diyar kirin û rêjeya denga herî asta bilenda derketî. Ev bersîvekî ji bo hikûmeta AKP. Di heman demê de hem li îradeya xwe xwedî derketin hem bersîvek dan AKP gotin em ev biryara me ye ne hinkiye li ser me ferz kiriye û em te we û hikûmeta we nas nakin êdî. Em ê biryara xwe derheqê xwe da biryar em ê bidin, em ê xwe bi rêve bibin, heke hûn li ser me ferz bikin jî em ê wê ferzkirina we jî nenasin. Lewra ev encamekî gelek giring e ji bo civaka Kurdçî wateya û gelek giring e hewceya hikûmeta AKP jî ji van rêjaya waneyekî giring derxe û li hemberî îradeya gel rêzdar be ev ji bo pêşeroja civaka Tirkiye jî mînakek gelek giring e dibe ku li van navwargeha li ser van navçeya daha zêde navçe zêde bibin, bajêr tev li van biryara bibin, ev jî heke hikûmeta AKP pirsgirêka Kurd bi awayekî aştiyane, bi awayekî pêvajoyekî çareseriyê nêzik nebe îradeya gelê Kurd nas neke, ev biryar tê bixura qutbûyînê jî bîne ji Tirkiye, ev hewceyek ku rayadarên Tirkiye li ser viya hûr û kur bifikirin û hemberê îrade û biryara Kurda rêzdar bin. Niha ew ye pergala serokatiyê ye. Yani li gor wan encama dibe ku pergala serokatiyê bê nav siyaseta Tirkiye, nav civaka Tirkiye û di aliyê dinê da jî wek me got cihên ku xweseriya xwe ya cewherî îlan kirî hene û li gor fikrê we evê zêde jî bibin. Yani di nav pergala serokatiyê bi rastî jî yani ji bo civaka Tirkiye, ji bo gelê Bakurê Kurdistanê pergala serokatî tê çi wateyê di nav van xweseriya cewherî da ev pergal wê çav be kîjan astê da be. Belê pergala serokatiyê ji hêla gel ve hat red kirin. Ez ê vê dikim serokkomar jî viya fêm kiribe. Ku pergala qala wextê pergala serokatiyê kir dengê sadî 10 deng hûn da kir. Lê vê hilbijartinê de belkî bala we jî kişand dibe. Piştî heftê hezîranê pergala serokatî neanîn rojevê. 400 parlamenter xwesteka xwe 400 parlamenterî jî neanîn ziman di vê pêvajoyê de. Serokkomar ısrar nekir di viya de. Lê ev nayê wî watê ku serokkomar ji viya dehber da. Ji ber ku iktidar êdê demekî şûnda demekî dirêj kesên ku iktidara da bimîne mixabin ew nexweşîna iktidarê bi wan re çê dibe. Niha serokkomar mixabin ev nexweşîna iktidarê re rûbirûye û vê ji bo ku iktidarê bernede û her girîng jî wextê ku iktidarê berde ji hesabdayînê ditirse lewrê her ku here dixwaze tenê bi serê xwe Tirkiye bi rêve bibe di viya de ısrar dike heta demekî di axaftina xwe da jî anî ziman ev pratik ji xwe ez serok dewletim di pratikê de ez viya ji xwe bikartînim hewceya meclîs jî zagonê viya çê bike yani min meşrû bike. Ana hikûmeta AKP'yê dê bi serê xwe hikûmet e. Dê çi qas karibe zagonan çê bike ji bo ku serok dewletê bi awekî ku Tirkiye ne wek dewletên biyanî ya di Amerîka ya jî dewletê dinê serokatî dixwaze ji ber ku li wan dera meclîs xurtin. Meclîsên binê wan xurtin, civak xurt e ew serok dewletê bi awekî rêbazekî demokratîk bi rêve diçe. Lê ev li Tirkiye ji we ku meclîs bi îrade kiriye serokkomar civak jî ji hêla demokrasiyê ve hişmendiyekî xurt bi wan re tuneye serokkomarî ji bo Tirkiyeyê tê watê ye ku
به هیچ هیلا یک کسی و با آوکی وکی دم عثمانیه به هیلا یک کسی و دولت برای و برنا تیوی و تی جبر ویجی خطره کی مزنه جبو جواکا ترکیه جبو پیش روزه ترکیه جی خطره کی مزنه سر و کمار گل ویا ناخوازه گل هشیاری دا از ایوی دکم اوجی فهم بکن کف دویا دا اصرار بکن دی ترکیه عقوبتا وکی عقوبتا سوریه مصر لبنان نکار و خلاص که عقوبتا که روجلاتا ناوین تی سر دیکتاتورا هکه سر و کمار دوی یکی دا تباهی هیزا دست خدا کم کرنه دا اصرار بکه و اب حقوق نناسیا خو دموکراسی نناسیا خدا اصرار بکه دبه کی پیش روزه دا ترکیه با آلوزیه کی گرینگ بروشه کی قاوستیک آروجلاتا نابین دا روبرو بمینه اف خطره لپیشیا ترکیه هی بله ما مستقل سپاس تماشاوان هیجا پیشین نابره که کرد امید صاحب هفرابی